Ez ê darê biçînim, ji bo darê bivînim, li ser darê dixwînim, sûdê tê de dibînim. Dara şînwar xweş dike, bê bayê paqij dike, ew baranê rê dike, va çûkan bi cî dike. Ez ê darê biçînim, ji bo darê bivînim, ji bo darê. Derbarê mijarek taybet de yanî çi ser avê be, tedî ava me gelekî xerab xerc tê kirin. Saziyên şer mertal û çandina dara kirin bi xwe re ew jî di Tilbiraka. Anî ziman ku gelek pirsgirêkên me yên jîngehî hene ji seyara be, ji dixana nizam çi be û çi be dûman be her wekî din lê em nikarin di dema me yî niha de vê tiştî yan jî em bêjin îtîmada me yî kulî ser petrol. Êzidiyê ku hatin revandin her wisa weke qedirdayîn ji keda jinê re di nava şoreşa Rojava de me kezî hilbijart. Bi vî rengî me xwest ku em sembola xwe bi wate bikin yanî. Derve giş bizreha wan bixwazin bidin hev ne ne war xewşê ne war derve Fermandina berem qelmî bin yanî hin şaxê hev jê dikin ta ku yanî hîn ev daraya bêtir çi ji bo parastina dara ev ev nerîna min ev jî çi. Rast e spas. Rastî tewîye gelekî ji me re divê û perwerde ana te got jî te got nizanim ji fêrekê nizanim çawa. Darê bivînim, ji bo darê bivînim. Şixuleyê wî bû ku a wilo be, ya jî sindoqek hebe, ya jî bermîlekî biçûçik be, satilek mezin be piştî. Ev em carê qaşilê fêkî bin, yê xudre bin li malê, xudreyê wereqî bin, pelê dara bin carna em dixin vê de, hinek zibil pê re dixinê, li şara xeşeban pê re dixinê. Wilo hêdî hêdî tehellul dibe bi hevdu re, piştî demekê semad çêdibe. Ez ê darê biçînim.